برف و سرمایه زرارeke mezin gihande baxên Urmiyê. Ji ber barîna berf û daqetina pelayên germê li parêzgeha Urmî ya Rojhilatê Kurdistanê ziyaneke mezin gihîştiye berhemên çandiniyê û baxçeyan. Ji ber sermaya zêde ya li sînorê vê parêzgehê, hejmareke zêde ya çeqelên darên fêkiyan ji şikestine û tê pêşbînkirin ku îsal li vê parêzgehê berhemekî berçav ve çandiniya nayêk rakirin û cotkar jî bikevin rewşekî zehmet. Serokê fermangeha çandiniya parêzgehê Urmiyê ragihand, tê texmînkirin ku li vê parêzgehê ji ber sir û sermayî û barîna berfê di navbera sedî şêst heta nod ziyan bigihe berhemên çandiniyê. Li gor gotina serokê fermangeha çandiniya Urmiyê, nêzîkî sedî da nod berhemên çandiniyê li vê parêzgehê qeresîne û kulîlkên daran jî ji ber sermayê riziyane. Ji roja yekşemê ve, pêleka barîna baran û berfê piraniya navçeyan Rojhilatê Kurdistanê girtiye. Keşnasiyê jî pêşbînî kiriye ku peleyên germayê zêdetir dakevin, her wiha ev pêla serma û barîna baranê de dê heya dawiyê vê hefteyê dewam bike. Ew yek ji bo parêzgeheke weke Urmiyê ku zêdetirî ji 800,000 hektarên erdê çandiniye û 235,000 hektar jî bexdarî ye. Gefeke mezin a aborî, çavkaniya wê gefê jî ji bilî keş û hewayî sîstema nepêşkevtiya çandiniyê ye. Ji êvara roja yekşemiyê ve, pêleka barîna baran û berfê piraniya navçeyan Rojhilatê Kurdistanê girtiye. Pisporên çandiniyê peşnîhar dikin xwediyên baxan ji bo rêgirtin li qeresîn û hilverîna gul û kulîlkan û şikestina çiqên daran darên xwe bipoşin yan jî ji nîva şevê heya serê sibehê agir di nav baxên xwe de hilkin.